Mehmet Eşin, doğru haber. İman dibe serfraziyê. Ger tarîx û dîrok bi temamî bi hatana ziman û bi axiviyana, gelo wê bi gotana çi, gelo bi hemû tecrübeyên xwe ji me însanan re wê çi tewsiye bikirana. Ez wisa zendikim ku yek ji gotinên wecîz wê wiha bana, serkeftin û serfirazî her tim bûye a kesên bawermendan. Çi qas zor û dijwar bibe jî bila bibe, serkeftina wî karî, gîhaştina hedefa wî karî baweriya bi serfiraziyê ye. Hemû dawûdoz di destpêkê de baweriya serkeftin û serfiraziyê de müntesîb û endamên xwe. Kesên ku baweriyê bi serkeftin û serfiraziyê neyne, di serî de û di destpêkê de meğlûbiyetê qebûl dike. Ew kes tehemmülî zehmetî û zorbûna dawûdozê nakin. Ji ber vê yekê dawûdoza Îslamê bi îman û baweriyê dest pê dike. Îslam li gor rewşê şert û mercan emir dike ku tiştên ku nabîne, nabihîze, bi destan pê nagire, bîn nake, îman û baweriya xwe pê bîne. Bawerî û îmana bi tiştên nabîne ji bo vê yekê tehemmüla ji zehmetiyan re can, mal, malbat û fedakirina heskirokên xwe bi îman û baweriyek ji rêzê nabe. Ev yek encax bi îman û baweriyek qewîn û xurt pêk tê. Ji ber vê yekê Qur'ana pîroz dibêje, bela û musîbetên ku hatinin serê qewmên beriya we, civakên hindik, bi alîkariya Xwedê civakê pir meğlûb kirine, ew têk birine. Ji me re vedibêje, qewm û civakên ku wexta ji rê derketinin çawa helaq bûnin, bela û musîbetên ku hatine serê pêxemberên ku li dijî van kesan mücadele kirinin, gelek berfireh îzahê dike. Ji bo însan îman bike, baweriya xwe xurt bike, bikemilîne, her daîm xîtabê eqlê wan dike, dawetê fikirandin û tefekkürê dike. Dibêje însan di qad û meydanek îmtîhanê de ye, ji her tiştên kirine û nekirine wê pirs jêbê kirin. Di dawiya vê yekê de behsa ceza û mukafatê bi berfirehî tê kirin. Ger em di çarçoveya vê yekê de di sê mehên dawîn de li Quds û Gazê binêrin, Siyonîst İsraîl, aborî û ekonomiya herî pêşveçûye, îmkanên teknolojîk, siyasî, medya, ragihandin, îstixbarat, îmkanên eskerî bikartîne. Lê tu vicdan, exlaq, qeyd û bend, qanûnên navneteweyî vê kesê sînordar nake û girê nade. Tu kesek tuneye ku wiha bibêje. Ev çek û silahên ku ew qas pêşveçûye di destê Siyonîstan de tuneye. Dixwest vê teknolojiyê bi dest bixe, lê ji ber müeyyideyan nikare bigire yan jî perê wî tuneye. Digel ihtiyaciya wî hebû jî ji ber bêperetiyê nestend. Ji neteweyînek bûyî, ji NATOyê tirsiya, ji ber müeyyideyan û ji ber mehkemekirinê ev yek nekir. Medyayê ew bi têrayî nanî rojevê û behsa heq û mafên wan nekirin. Ev tiştên menfî yên me birêz kirin, ji bo rejima Siyonîst nayên gotûbêj kirin. Hemû hêza aborî û îqtîsadê, îmkanên teknolojîk, ekîpmanên eskerî, malûmatên îstixbaratê ji emrê vê rejimê re amade ne. Medya navneteweyî, neteweyên yekbûyî, NATO û saziyên dinên navneteweyî ji xwe re kirin wezîfeyek ku zulma vê rejimê binixwimîne. Digel vê yekê hêza maddî ya xelkê Filistînê û berxwedanê bi rejima Siyonîst re nayê qiyas kirin. Bi salan ku ambargoya iqtîsadî li ser tê tetbîq kirin, dibin vê boykotê de encax dijmin îznê bide van ihtiyaciyên xwe yên zarûrî tedarîk bike. İhtiyaciya wanên weka ceyran, av, sotemenî, bi şaltêrek dijmin tê qut kirin. Lê digel hemû van tiştan, digel zeîftiya maddî, prensîbên dînî, exlaqî, qeyd û bendên baweriya berxwedanê hene, weka Siyonîstan jin û zarokan sivîlan nakuje. Digel ew qas ferqa maddiyatê heye, nikare vê xelkê bi îman meğlûb bike, nikare teslîm bigire, nikare wan ji dawûdoza wan bizîvirîne. Digel pîrek û zarokên Siyonîstan bi tam tecihîzatin li hember eskerên îşgalê tun îşaneya tirsê tuneye. Em şahidiyê dikin ku Eqsa û Gazeyê çawa birûmetî û şanaziyê diparêzin. Em di van sê mehên dawîn de dibînin ku îman û bawerî çi qas li dijî îmkanên maddî galib tên. Ji bo vê îmanê jî divê em îmkanan sebeban çê bikin. Lewra ev yek sünnetullah e. Medîd ku îman û bawerî hêzek mezin a destekê ye. Medîd ku Xwedê li liba bawermend û müminan e. Hemd ji Xwedê re îro jî bîlxesa em ev yek li Gazeyê dibînin. Bi vê tecrübeyê em îmana xwe teze bikin, xurt bikin û em xwe bi sebeban bipêşin. Ev yek wê birayên me bigihêjîne serkeftin û serfiraziya dunyewî û uxrewî.